Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em meha rehmetê de ne. Meha ku tê de gunê îsên af dibin. Meha ku bi qedr û qîmet û bi ezamet û bi rehmet. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qeblikum leallekum tetteqûn. Meqseda Xwedê Teala ji rojê ne me pê tî û birçî bike. Me ne eno ku mihtac e me xwe em xwe tî bikin û birçî bikin. Na. Meqseda xwe eno leallekum tetteqûn belkî hûn ji Xwedê bitirsin. Ve nefsa were amanê birçîbûnê. Xwe tiştê heram dûrî xî. Xwe gunan dûrî xî. Meqseda îbadetê Xwedê Teala gişkî eno te berve Xwedê Teala bide gelê misilmanan. Va meqseda îbadetan gişkî. Va meha rehmê ye. Meha tê de qapê cenetê gişkî vedibin Pêxember aleyhî selatu weselam bê. Qapê cehennemê gişkî tê de têne girtin. Ya ê hanî heta niha rocî negirtî. Ya ê hanî rocî dixwe aşkere. Lê munadek ban dike, Ya baxiyel xeyrî eqbil we ya baxiyel şerrî eqsir. Ya ê hanî xêre dixwaze were, were mehê rehmê. Mehê mexfiretê zinûbê gunê te af bibin. Ya baxiyel şerrî eqsir. Xwedê gunan qut ke biterkî. Were vê mehê melûm de gunê te af bibin. Vê mehê de ku me xêr nekir, vê mehê de ku gunê me af nebûn kê kî çax afê gelê misilmanan? Meha xêrê ye. Va meha Quranê ye. Meha tesbîhan e, meha zikr e, meha rindî ye. Meha tê de ku tu çi karî bikî rindî bikî taq taq Xwedê Teala ji te re yazmîş dibe. Welîllahî uteqaun minen narî we zalike kulle leyle. Tu li ser fitarê xwe rûniştî. Te destê xwe li ber Xwedê Teala vegirt. Bê ya Rebî ic'alnî min uteqaî şehrî Remedan. Ya Rebî tu min bikî ew însanê ku vê mehê de ji arî cehennemê xelas bûn te got wan xelas bûn xelasbûna me mede ya Rebî. Tu me ji arî cehennemê xelas kî ya Rebbil Alemin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê men same Remedan îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Ew însanî ku rojê bigire sevî rizabûnê Xwedê Tealan. Meqseda me îmana me bi Xwedê Tealan e. Meqseda me em digirin sevî xatirê Xwedê Tealan ji me razî bibe. Ku warga te bigirî Xwedê Tealan Pêxember aleyhî selatu weselam dibê Xwedê Tealan gunê te gişkî af dike. Fe Allahumma ec'alna min uteqa'i şehri Remezan.